Li Belcîka nijadperestên Tirk êrişî Kurdan kirin. Ev ne cara yekemîn e, heta niha gelek caran êrişên bi wî awahî pêk anîne. Nijadperestan li wî welatî êrişî Kurdan kirin, ew Kurdên ku ji şahiyên Newrozê vedigeriyan malên xwe. Malbateke Kobanê hatiye dorpêçkirin ji aliyê nijadperestên Tirk ve. Kesê ku di vîdeoyê de diaxife, Dorpêçê, ji ber dorpêçê nikare ji mal derkeve, çûye di mala bavê xwe de xwe parastiye. Li derve jî nijadperest slogana Allahu Ekber bilind dikin û êrişî wê malê dikin, pencereyên malê dişkînin, zarok jî di nava teroreke mezin de dimînin. Ew êriş li ku pêk hat? Li herêma Huzden Zolder li Belcîka pêk hatiye. Nijadperestên Tirk camên hejmarek otomobîlan jî şikandin, ala Kurdistanê şewitandin û di wan êrişan de herî kêm şeş Kurd birîndar bûn. Ev jî dîmenên wan êrişan in ku li Belcîka nijadperestan êrişî malekê dikin. Hûn dibînin. Heta niha ne diyar e ka ji aliyê polîsan ve kesek hatiye girtin yan na lê di van êrişên xwe de hûn dibînin pencereyên otomobîlan jî şikandine û tu tu destêwerdaneke mudaxeleyeke polîsan jî çê nabe hûn dibînin polîs xwe re li wê derê sekinîne tenê li wan temaşe dikin. Em nikin kes herin malê xwe. Em gît vir dane, hako. Em gî hatine malê bavê min, piştî Newroz xelas bê hatine malê bavê min, te zanî? Îro Newrozê me ye. Em hatine malê bavê min, cam şikestanin anha. Gelên li derva dibêjine Allahu Ekber, Bismillah Allahu Ekber navê Allahu Ekber hatine me. Dilê rojî ye. Belê ev dîmenên şewitandina ala Kurdistanê ne ji aliyê wan nijadperestên Tirk ve ew al tê şewitandin. Li Belcîka Ev jî dîmenên berî niha ne. Dîmenên xwepêşandana li dijî wê êrişa nijadperestên Tirk in li hemberî Kurdên ku ji Newrozê vedigeriyan Belcîka ye. Ev jî Kurdên ku li Belcîka dimînin derketine xwepêşandanê. Ew xwepêşandana ku hûn li ser ekranê dibînin jî li dijî wan êrişên nijadperestên Tirk bû li hemberî Kurdên sivîl li Belcîka. Di nava çend rojên derbasbûyî de çekdarên opozisyona Sûrî 28 welatiyên Kurd ên Efrînê revandine. Li gorî navenda belgekirina binpêkirinan ji destpêka vê salê ve 2024, 124 welatî ku di nava wan de sê zarok, 15 jin û 55 nexweş hene li Efrînê hatine revandin. Di sala 2023 de jî sala derbasbûyî 461 kes hatibûne revandin û di sala 2022 de jî 720 kes hatibûn revandin. Piraniya wan kesan bi tohmeta ku li gel Rêveberiya Xweser kar kiribûn hatine birin. Ji bo ku serbest bêne berdan jî çekdaran ji malbatên wan daxwaza peran kirine.